باجار تل تمره روجاوای کردستانê çend caran tûşî êrişên rixistina Daişê hatin. Gude encam de welatiyên wî bajarî derbederî bajar û bajarokên gundewarê de verêbûn. هربنا تاريخ ما بعرف أي يوم. داعش êrişî me kirin û em ji gund raviyan. Lew ma me berê xwe da Hesekê. Em nêzîkî 3 mehan li Hesekê man paş dire em zifirîn bajarê xwe û me dît ku Daeş gelek avahî rûxandine. 3 أشهر Çekdarên Daeş di meha Şibatê de ketin bajêr de û ji ber hebûna pêkhateya Asûrî li wê deverê hemû pîrozeyên Asûrî rûxandibûn ku yek ji wan dêra bajêr bû. Em di 5 hizêranê de vegeran malê xwe. Dema ez hatim kelûpelê mala min hemû ji derve bûn. Min berê xwe da dêra Mar Gabriel. Daeş dêr hemû anîbû xwarê. Piştî êrişa Daişê li ser gundên Asûrî bi dehan malbatan bar kirin. Lê piştî rizgarkirina bajêr ji aliyê balafirên hevpeymaniya navdewletî ve êdî welatî vedigerin ser mal û milkên xwe.